Silav û rêz xweştiviyan hatî samî me dê bernameyê Mîror pêşkêş kem û li vê hefteyê jî dê serinceha we bo çend babetên destpêkî veguhêzim. Bazarekê fêqî heye rojane kirîn û firotina berhemên navxweyî lê dihête encamdan. Di nav cihekê kevnar û di nav senterê Duhokê de kesek tûtina xomalî û biyanî difiroşît. Xwarina keşke pîrefatê salê carekê li werzê zivistanê dihête dirustkirin. Dubare rêz û silav li bin bînerên hêja û xweş tivî li her cihî lê bin rêz û silavan qebîl bikin. Peyamnerêt me li seranserî parêzgeha Dûkê li vê hefteyê jî komeka fîçerên ciwan berev kirîne û em ji dê pêşkêşî hevên hêja xweş tivî kin. Xweştiviyan li werzê zivistanê salane pîrên êzîn Pîrfatê xwarina keşkê çêdikin. Peyamnêrê me li sinorê qezaya Şêxan bo me fîçerek li ser wê xwarinê berhev kiriye. Pitir zanyariyan werbigrîn. Îro min mala Pîr Birhîm, Birhîmê Pîr Elî, em bijîn keşka Pîra Fatê. Her sal îniya ewilî çilê zivistanê dibita ev bangêra Pîrê Cerwa keşki tête çêkirin, simata vê îdê keşka. Em hêvî ji Xwedê dikeyn ev îde îda xêr û xweşiyê bêt, ya tifaqê û muhbet û biratiyê bo vê dinya hemûkê û em hêvî ji Rebbil Alemîn û Pîra Fat dikeyn vê nexweşiyê ser Êzidiya em raket û dinyaya hemûkê ji raket. Dibêje qewlê me de ji ki dibêje heke te xêrek dabî te di avê de berdabî ni Xwedê zeya nabêt. Ev mileta van xêr û xêrata diket înşallah ni Xwedê ev xêr û xêratê di me ji xwe naçin û hinda nabin. Înşallah hemû dê bide xweşî. Hêvara keşka pîraya Xwedê û pîra Fat li vî miletî xirê bikete silametî û li vê dinyayê xirê û me ji vê êşê û ji vê belayê jî xilas ket me hemû têk da. Her sal em têne vê malê oxla me pîra Fat e. Her sal em tên hewa ji kuçikokatî de tê de bîra me hem her sal em ê li vê dirkê û keşkê dikin û gundî hemû hazir bin û qewl û qesîde û têne gotin û Xwedê bikete xêr ser vî miletî hemûyê û vê vî bacêrî jî. Her sal mala pîra li Êsivnê, li bajarê Êsivnê mala rehmetê Pîr Birhîma, mala Dayîdê evê merasîmê digerên, xelkê me Êsivnê û Baskê Şêxa û xelkê me Şingar û gelek ciwamêr ji derê dûr tên, e têne şebêrî û xelkê me dê dîmen dîda ji bînêt, e têne dîwana Çiraya Pîra Fat û hêvara bangê Pîra Fata Pîr Fat û keşik tête çêkirin û şirîniyayî tête danan paşî va ba Pîr Muxdar bi xatira îdê û bangê îdê û îda Pîr Fata. Merasîmê tê şewin keşik dête çêkirin û şirîniyayî dête danan sibey keşik. Eyne simat we hey her keşka pîra fat tu îdayê ku tu pîrozî diken û Xudanê vê îdê bikete îda xêrê û bikete bangê xêrê û gunha Êzidiya li erdê Xwedê ne hîvya me Xwedê û Xudanê vê bangê pîr fat e ew hîvyakê ji dîwana Xwedê û tawsî melek biket gunha Êzidiya li erdê Xwedê nehêlit û talanê Êzidiya bizivrit û li Êzidiyê şerqê Şamê û her çar parçê dinya bite fik û fereca xêrê û her kesekî hiş Êzidiya bike Xwedê li wan ji bête rehmê. Hêjayan di nava bazarê Dihokê de bazarek heye ku evî bazarî gelek nav hene. Hindek dibêjinê sîka sîlehî û hindek jî dibêjinê sîka kewa anko bazarê kewa. Lê di nava vî bazarî de dikaneka kevin heye ku di vê dikanê de tîtin dihête firotin û tîtina xwemalî ye û ya biyanî ye. Peyamnêrê me bo me fîçerek li ser vê dikanê dirust kiriye. Vî babetî bibînîn. Wek karê min berî nûke şûlê asingeriyê min dikir. Asingeriyê şûlê asingeriyê nema min dest avête şûlê tîtinê. Vêga ve elhamdulillah jiyan baş e yanî biçeka bi rêve çît. Eve salek ez vî şûlî dikem. Bes wek berê bab û bapîrên me ev şûle dikir. Bes wek min ne. Min ev sal e, ev teqrîben salek e, min ê dest avêtiye vî şûlê tîtinê. Me wek cûr, wek menteqe, menteqa Badîna me vê qamê, me ya menteqa Gareya hey, ya menteqa Mizîrya hey, ya Dehlênewê ye, ya Gare ye, Ya ya ji derve ya Tirka hey, ya Îranê ya hey. Eku em dikirîn, em texe dikirîn. Gelek hey dihêtin dê bi xwe bi texê kirîtin, dê bet ew dê bi xwe çêketin. Û ya hey em xwe bi çê dikeyn. Me sere dê teyn. Em du merhele ne. Merhelekê dê sere dê keyn, merhelekê jî dê deyne bay. Dê pif dendene bay. Dê hazir bît û deyne bi xwe danî. Vê gavê exlebîya we cihêla we dest avêtiyê. Yanî berî nûke cihêla tûtin nedikişa bes vê gavê halê hazir nîv bi nîv e. Nîv cihêl e, nîv yê bi emr e. Wek pêkhatiya cigara tûtinê, parkî dest pê diket, qalika xalî dest pê diket, wekî vana, evet xalî ne, cîhazê hey, yê bi xwe tûtinê bi kirî cîhazî dat girîtin, cigara dirist derket fîlter kamil. Wekî em dibêjin eve fîlterê xalî ye, gel kire ber mekînê, dê cigara dirist derkevîtin, bask e, mekîne ne, qalkê cigaran e, Kene tê de her qalkê 20 çine tê de. Henî pêkhatiya cigara tûtinê çi ye vê gavê? Yê li def me heye. Wek tûtinê dest hatiye destê me ye. Em zanîn me ya çandî ji çi têt. Bes ya pakî tê ev ê ji derve tên. Em nizanîn dahatiyê wî çi ye di nav de. Ke wek derman e, wek giyayeke bû me dikene cigare firê dikin. Çunku em dibêjîn pakîta cigarê 500 dînar a tête firotin yan bi ribekê a tête firotin. Erê baş e haya ew tûtin e an ne? Ev new'ê tîdnê ev ên bînin ev e texe ye ev e dibêjinê Ya sora ye, dola şawerê ya hey. Ya menteqa şawerê ye, ev ya şawerê ye. Ev e, ev new'ê tîdnê, ev e her ya sora ye, ya menteqa Qendîlî ye, ya Balekatî. Li qesrê wê teqrîben se hidûdê Îranê ye. Ev e ya Balekatî ye. Ev ev e hemî ya Balekatî ye. Ev e ya Tirkan e ev e. Ev e bû me mişteriyê ev ê Tirka tên ew bû me tîn em jê dikirîn. Ev e şemiya girantir. Em deyne bi 6000 dînara heta 7000 a. Ev ê dî ev ê şawer ev e 50 hezaran e. Ev navê şawerê. Xweştiviyan bazarek li ber dereş heyî kirîn û firotina berhemên xwemalî yên fêqî û zerzewat ye. Peyamnêrê me jî li sinorê qezaya ber dereş bo me fîçerek li ser wî bazarî dirust kiriye bizanîn ka çi berhemên xwemalî û biyanî lê hête firotin. Îşeke me du dikanim heye. Tabi pêşeş emeleyne. Îşeke me ji wele bijî xirab niye baş e. Tiştekeş exlebî berhemê xomanê na xomanê ye. Berhemê xuman kelem xumane ye, qernabît e, xes e. Tamate wela wan heye bes kem e, zor niye. Tamatkeman kem e. Bes sêwkan û fêkê me teqrîben hemî Îranî û Tirkî ye. Bi xwe serkan hê bi 500 ye. Serkan hê bi 500 ye. Bes xar bir giran e û welan moz jî bir giran e. Mozeke bazar bi defiroşînewe û xeyalîş 750 sê bi du. Wela rey menteqeyê berdereşî ye. Patate ma zor li menteqeyê berdereşî patate û xelat me hemî berdereşî ye. Li menteqeyê Îsmaîl Çane ye. Û tivr û tere û kerewz kema şevê xwe mane û esren berhemî xwe mane. Hele berdereşî li menteqeyê Îsmaîl ye li menteqeyê xwe mane belê. بخۆش وەڵاهی بازار نییە ئەوی بازار بلێرە نییە پارە نییە یعنی عاالم فەقیرە زۆر من بەخۆم لێرە دوکانم هەیە هەر سوک لە بن سفڕیە بەڕاستی مچە نییە ئێرشتەکانی هەرزانە بەس عاالم پارەی نییە یعنی ئەو بازارە دەشبیت پێنجشەمان بڕک عرەکەشی دەبی ئەگەر نا هەر نییە بازار سفرە لێرە ئیجارشمان لێرە زۆر گرانە هەموومە ئیجارمان گرانە خەڵکی فەقیر دێتە ئێرە بەڕاستی ئەوی فەقیر دێتە ئێرە ئەوی فەقیر نەبی نایەتە ئێرە شتی هەرزانە و ئەوێ دێتە ئێرە بە خودای پارەی لەکن نییە پارەی لەکن نییە بێ پارەیە و قەردە من بەخۆم ئێستا قەسابم تەبعەن لێرە بەس عمل ناو سەوزەی دوکانم ئەو ڕۆکە 5 کیلۆ گۆشتە فرۆشتیە سوبانە تا ئێستا ئەو سەعات چارە بازاڕەکە نییە خەڵکە بێ پارەیە. وەڵا یەخوا سەر عام پیازە پتاتەیە شتێ وا عشکە یعنی فێقیا زۆر ناخورێ ساردە دنیا. وەڵا خۆمالیە العان عالیە کەمە زۆر کەمە یعنی تەماتەیە ئەویش زۆر کەمە تەماتە و شێلم و چەوەندەر هەیە ئەوان باشە یعنی شێلم چەوەندەر و شتانە من هەیە خۆمانیەکە بۆ مە باشترە یعنی ئەگە خۆمانیە بی لەمە باشترە و بە زیاترش یعنی فرۆشتنەکەی. وەڵا ئێستا کمە خۆی تورکی دابنێن پتاتەیە و ئیرانیە و زۆربەی فێقیات ئیرانیە کەم یان دەچتن بازارەکە سستە یانی بلین. Xweştiviyan li sinorê qezaya Amêdiyê ji ber ku sir û sermaya û gelek cihên geşt û guzarî li wê re hene. Ew kesên geşt li wê deverê dikin hez dikin çayeka serpelan jî vexwin ji ber ku çayeka xweş û bitam e. Peyamnêrê me jî bû me fîçerek li ser çaya serpelan dirust kiriye. Vî babetê bibînîn. Ez pêşmerge hem. Bes van qadanê vê gavê yê ser miletê me hemiyê dihatîn. Ez nabêjim ke wek pêşmerge tenê mexdûr e an am vê gavê hemiyê mexdûr e. Hemiyê heko gotiyê jiyan bi moçeyê nehate kirinê. Ez wel heko gotî ew delî vebû min çêbû ez yê li gundî ku bişêm pitir jiyana xwe pê bi rê ve bibem, ser jiyana xwe biçim. Ez rabûme vî karî min vê dirke bi xwe dest nîşan kiriye û du kurê heyî gel min ew jî kurê min her du harî kar in gel min. Ew cara çima wacibî jî ew şîna min kar dikin vê derke. Bo jiyana rojane ye ev e. Çunku mirov heko gotî vê gavê çi bi moçeyê nahêtin. Ne bo min, ne bo mamostayê, ne bo bo kesekê vê gavê çi bi moçeyê ve nahêtin. Mirov mecbûr e jiyanekê bi xwe peyda ke. Jiyana dirist ya helal Ez şiyam vî karî bikim ku li ser vê kariyê berdewam bim. Yê berê min daye vî şolî jî heko gotî her ji kêm mûçeyê ye, ji bêpareyê ye, ji kêm jiyanê ye. Jiyaneka zeîf e vê gavê haliyan gelek jiya zeîf e û roj bo roj jiyana me pitir beriv nexweşiyê ya çît. Hîvîdarî ji cihêt berpirs e ku gotî xwe li feqîrî bikene xudan. Sehkene halê feqîrî weye vê gavê dolarî çû 140 û 150 yê çît. Dirist e bo hikmetê ya dirist e çi mişkîle kesê têda nîne. Bes erê ev Ez jî dê ez jî dê heta redekî şim yanî qetînim dê ji camêrekî wegirim min mûçekî hey. Gelek kesê teyn vê gavê çi mûçe desta da nîne. Kirêkare kar jî nîne. Yê bêkare ne soxê destî da. Yê kirêya xanî didet. Çi mûçe nîne vê gavê dolar çi hindê erê tanekê donî ço meselen du hezara bû vê gavê berî vê gavê vê gavê xwe li 15 20 hezara da. Hêvîdarîn hêvîdarîn ev biryarê di hikmet dide bila ew biryar bi berjewendiya feqîrî de bin ne di berjewendiya hikmî de bin. Hikmî hemî gavayê hey. Erê baş e ev hikmete dê xwe li vî feqîr û jarî kete xwedan heta hedekî yan ne? Yan hema dê mînîtin bêdeng? Em hêvîdar în, em hêvîdar în cihê berpirs, cihê desthelat xwe li vî feqîr û jarî bikene xwedan. Harîkariya feqîrî bikin, evî erzaqî, vî tiştî jî li ser feqîrî kêm bikin, se'rê wan a her ça bîtin, mûçekî çênabît, pê çênabî mûçey bila nîv mûçey bidet, bes beramberî wî nîv mûçey sîkê bînîte xwarê. Se'ra tiştî bînîte xwarê ku feqîr bişêt bijîtin. Şiyanêt hikmetê çend in bidet, em memnûnêt hikmetê ne. Bes wê gavê hikmet jî bo me tiştekî biket beramberî wê sîkê kontrolê li ser sîkê biketin. Ne evro ke tiştekê 5000 a bike ne bi deh 15000 dolar giran bû. Dolar heta hedekî dê giran bît bes heta du heyvê dijî îhtîmal ev tiştê sîkê de hêşta li ser dolarê kev ne xilas nabîtin. Xweşteviyan ev ew fîçerbûn yên peyamnêrêt me li seranserî parêzgeha Duhokê li vê heftiyê jî bo me berhev kirîn. Ta heftiyeka dî û hindek fîçerên ciwantir û serinçrakêştir bo we berhev bikêm xatira we.